Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xweh û birayê hêja û delal, temaşevan û guhdarê Radya Orkiş, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dem baş. Em bi hev re ne di bernameya Hêviyên Pîroz di meha Remedanê de û mijara me îro vewêniya mirovêd misilman di Remedanê de. Yanî bi zimanê erebî Sulûk el-Muslim fî Remedan. Temaşevan û guhdarê delal. Remedan rojî bi xwe dibistanek e. Dibistana perwerdeyê ye, perwerdekirin, tedrîb. Remedan tê guhertinekê tê xi dixe jiyana mirova de. Tu dibîne heta ku gî dema wî xwarinê ji dema xwarinê tê guhertin. Ew sîstema xwarinê gi sibeha, gî nîro, gî êvarî dixwar, el-wecebat el-esasîye. Tu dibîne diguhere. Dibe xwarineke bi şevê de yê sihora û pêxember gotî aleyhisselam tesehheru fe enne fi suhurî bereke السحور بركة لا تدعوه ولو طاردتكم الخيل ولو هون يعني جهاد ده بنجي dev ji suhûrê bernedin, Inna Allah ve melaîketehu yusallûne alel mutesehhirîn, demek pîroz e, dema ku mirov xwarina xwe dixwe xwarina bi qewet û min dîtî gelek textora yanî wesiyet kirî gotî hûn ê meselen yek ji mînaka yanî xurme û hêkê ê mala hêkê kurmancî em jê re dibêjin. Yanî qest xwarinek qewetlî be. Eva ya bereket e ku gihêza mirov xurt dike bi siheta nîro heta êvarî. Aha din bereketa demê dema nizayê yanî duayê dema lavayê dema gimere lava ji xwe re bike ji dê û bavê xwe re yanî wextekî ew jî pîroz e însan rabe Du rekat sunnetê berî fecrê, rekat el fecrî xeyru min el dunya we ma fîha yanî xêrek pir mezin e. Mirov rabe li mêja tehecudê bike, li mêja witr dike yanî demek pîroz e. Fedem tê guhertin yanî. A din êvarî yek ji berekatê rojiya Remedanê hikûmet dema ku men'a tecewul çêdikin di baba dadixin, leşkerê xwe dadixin. Ji bo men'a tecewul çêbikin. Beynema di roja Remedanê tu dibînî bi dengê Allahu Ekber tu dibînî kesek li kolana namîne. Ê rojî digire û rojî nagire. Giş li ser sifrakê kom dibin. Yanî Remedan yecma'una. Remedan me kom dike. Usra, mal, malbat, bêt hesin, ava ya li cem gelek duwela li cem gelek mileta ev usre tune. Ev xweşayî şêranî tune. Yek radibe wek me got sîstema wî tê guhertin bi şev radibe û ji xwe radibe li mêja şevê dike wek ji şîretê Pêxember aleyhî selat weselam en tusallî wennasu niyam at'imu ta'am û efşu selam wesilu l-erham wesallu billeyl wennasu niyam radibû şeva hanê. Ne wekî gi em rabin em em bi şev gişî şiyar bin, bi ro em giş raketî bin, wek dibêje en teqdiye el-leyle fî taam we-nehara fî fî niyam fî menam ava ya ne ne karê ne şêweyê rojiya Remedanê. Gerek Remedan hatî madam tevgerekê Diguhere tu dibînê tevgerek çêdibe di civatê gişî de. Heta tu dere çarçê, bazarê, sûkê tu dibînê tevgera aborî xurt dibe di di Remedanê de. Heta wek me got di muselselata de, di strana de her yek yanî me'redê qonaxekê ji bo her tiştî sewaen ê gogê istiqlal bike di xêrê de yan di şer de yanî. Dirustbûnê ya nedirustbûnê de. Fegerek ê tacir di roja Remedanê bê guhertin, timaya xwe, îhtîkara xwe, gerek çavtengiya xwe gerek me re bigire. Mirov di roja Remedanê de bê guhertin ew jî alî xwe bike. Remedan te diguhere, bi destê te digire, tu jî alî xwe bik. وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا التاجر الصدوق الأمين مەنزیلا وی پر مەزنە مع النبیین والصدیقین ئەی براید بازرگانی بلاید براید تاجر di roja Remadanê de bera hûn mêr bin yanî 11 meha em ji xwe re distîn bera vê meha han bera ji belengaza re bê xizana de bê xizan pir bûnî yanî hayê te ji vê meselê hebe û gor ni'me el-mal salih lirracul salih Adin gerek ê textor, gerek ê textor di jiyana wî bê guhertin, di tefkîra wî, di ramanê bê guhertin, bêrîka wî bê guhertin yanî. Yanî meselen Xwedê Teala ji ji textoran bihêlî yanî û qedr û qîmetê wan pir in yanî bi rastî ew in qenciya wan li ser me heye yanî. Xweşiya me û tenduristiya me di dest wan de ye, destê Xwedê destê wan de ye. Wa îza meridtu fehuwe yeşfîn bes ew sebeb in yanî. Fe silav û rêz ji Textora Gişa re û silav û rêz jî ji hina re gogê miayna xwe mecanî belaş. Silav û rêz ji wan Textora re. Ey seydelanî, ey seydelanî fedî xizanek hat, belengazek hat tê ya tê bûlo bidê ya kêm bigijêrî yanî û derman buha bûne. Kesê kesê mamoste divê bê guhertin. Divê dersa xweşik bi hedir amade bike. Îza amile ahadukum amelen en yutqinhu ne walla her bê walla îbtîdaî hema ez ê çi bêjim ne bêjim niha. Ê xoce, ê mele, ê şêx ew ê jî wê silûkê xwe biguhere. Wê kar bike, wê dawê bike, wê xwe rast bike. Lekan ew muhimtir e we ye. Ê kesê hoste haneka bi rastî ezmet exlaq çêbûye yanî. Hoste, hostê ê ê bilata, ê ê ê ruxam, ê kevra, hostê lêkirinê, hostê zirêqa, ê sehiyê, ê kehrebayî. Yanî bi rastî tişkî ecîb û xerîb çêbûye. Soz û mîad nemane. Saetek din zê bêm, sibe zê bêm û wilo dire û karê xwe ne bi cî dike û karê xwe diexirîne û karê xwe jî dike. Em bi hêvî ne hostê me gerek bi karê xwe xasten mewaîd yanî. Ayetul Munafiqî thelath yek jê îza we'ed exlef yanî pir mezin e. A din gerek însanê ku tedî karkir, karkir jî gerek bi dil û can xwe bê guhertin. Îza amile ahadukum amelen en yutqinhu a din xwedanê kar divê heqî bidê. Gelek ez dibihîzim di avaya de hoste jî û ê mielim jî karê xwe li paş dixin. Çima dibê xwedanê ê muteahid wela heqê me nadime. Gerek a'til ecîre ecrehu qeble en yecuffe ereqehu ev exlaqê me ne ya exî. Em ma tê biexirîn bi salkê de û karê milet exire û milet keve tengayê. Ev ya ne ne şêweyî ev misilmanayî. Ev Ramadan perwerdak e. Wek dibêjin yeda'ul xutût el erîda. Piştî Ramadanê tê tedrîbê perwerdeyê ji bo ku tu fêrî her tiştê bi. Yanî perwerdak jiyanî ye, civakî ye, kesayetî ye. Piştî rojiya Remadanê bi xelas bûn em ê ne inno wella di rojiya Remadanê de em ê bên tizbiya xwe rajênê mêlmêj kin Quranê bixwînin yanî Xwedê Teala di Remadanê tenê de mewcûd e di mehkê tenê de wekî din na em hêvî ne em em giş biguherin û xêra me pir mezin be. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sellem. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.